jî hat. Xwezî werî. Xwezî werî. Hey, biçim. Hikûmeta Iraqê yanî heta nuha jî meselen asayîşa me yanî weke hêzeke Iraqê yanî qebûl nekiriye. Yanî çima qebûl nake? Yanî bi rastî jî me navî asayîşa me bê tune. Ji ber yanî ev heft salî xwedê ne asayîş yanî wek xwe maye û me dî me navî meselen asayîşa me bibê tune. Ji ber 2014 DAIŞ êrîşî ser Şingalê kir yanî Bi yanî hikûmeta Iraqê di vê derê bû, yanî pêşmergê Eqlîm Kurdistan di vê derê bûn. Hemû reviyan Tirka vî miletî dan. Ji ber vê kê jî baweriya me bi kesekî dî nayê. Niha jî esayê jî zarokê di me ne, birayê di me ne. Yanî meselen yanî ij me ne, ne meselen xelkê xerîb e. Heta em bêjin yanî ji ber vê kê jî qebûl nakin. Yanî bi rastî jî em jî qebûl nakin meselen hêzeke dî bê yanî me biparêzê. Yanî me navî kesekî dibê me biparêzê ji bilî yanî zarokê di me. Rast e, yanî her yanî her fetrekê carekê meselen êrîşî ser nuqteyê asayîşê dike, dibêje asayîş bila xwe medenî ke, dibêje bila asayîş bûye tune. Yanî em vî tiştî qebûl nakin, em ê li ber wan sekinin û em vî tiştî qebûl nakin. Asayîş cilê xwe deynin û silehê xwe deynin û ew bikevine nuqteyê asayîşê de. Yanî baweriya me li wan nayê, me me divî eslen ew ji bajara derkevin. Yanî cihê wan ne bajar in, cihê wan yanî hidûd in. Hatine li vê derê wan jî weke asayîş yanî xwe kiriye van mala de, yanî heqê wan nîne bikevine van mala de. Yanî rastî jî behweriya milet pê nayê. Yanî behweriya însanekî bi wan nayê. Yanî ji ber yanî yanî hikûmeta Iraqê yanî çê şerek çêbû baz didin yanî şerê xwe nakin. Xwe nadine kuştin li ber vî miletî de. Ji ber vê kê me navî yanî ew me biparêzin. Me divê asayîşa me biparêzin, me biparêzê û me divê yanî asayîş wek xwe bimînê. Me navî asayîş bibe tune. Navê me Amîna ye, weka jineka a Meclisê Şingalê. Îro dîsa ev dewletê ê weka gotî ê bê xof, ê bê bext û bê wijdan êrîşî ser miletê me dikin û ser asayîşa me dikin. Dibêjin em naxwazin asayîşa we rismî bibe û em naxwazin asayîşa we li ber we bisekinê. Heke ne ji zarokê ên me bê û ne ji asayîşa me bê û ne ji ceşa me bê em nikarin li vê derê de jiyan bikin. Em weke gotî em bi sayta Xwedê û ya ceşa xwe û asayîşa xwe em li ser lingê dixweyne û em ew parastina me dikin û înaniya me li ti kesî dîtirê nayê bê parastina me bike. Me divê zarokên me parastina me bikin û zarokê divê axê ne û zarokê divê vê miletî ne û em qebûl nakin careke tirê yek bê destê xwe bavîjê ser axwa va Şingalê û asayîşa me bike tune. Ev çadira rûmetê, çadira şeref û namûsê ava girtiye yanî weke gotiye asayîşa me ye. Em qebûl nakin û her roj em ê tên serdana vê çadirê dikin. Em her roj em dayik yanî hetanekî Ê nuqta xwîna me dawî heye, em ê li ber pişt zarokê xwe de sekinin û em ê li pişt asayîşa xwe sekinin. Em qebûl nakin ti kesî tirê bê parastina me bike, ti kesî tirê bê sera xwe ava me. Em ê parastina xwe û zarokê xwe bikin û em ê li pişt zarokê xwe de sekinî bin û hetanekî nuqta xwîna me dawî heye, em ê li pişt asayîşa xwe de sekinin û em qebûl nakin ti kesî dê tirê bê sera xwe ava me bisekine û em ê Zarokên me li ber me disekinîne û em bi xêra Xwedê û zarokên xwe em jiyanê dikin û em nivin û em şixul û emelê xwe dikin û em şixul û emelê xwe em kê bi rê ve dibin. Asayîşa me heye û ya ceşa me heye û ew parastina me dikin û tiştê kete ser milê me dayika de jî heta nekê nuqte xwîna me dawî heye em ê li pişt zarokên xwe de sekinin û em ê berxwedaniya zarokên xwe bikin û em weke asayîşa xwe em li ser bilind in. Û şele serketinê ji esayê şere dixwazim û ji esayê ji yebeşê re jî dixwazim û ji hemû dayika re.